Li bajarê Amûdê bazareke ji aliyê ji nava hatiye vekirin. Ev du mehin çardejin bazar birêve dibin. Bazar bi pişgiriş saziya aboriya jinê ya bi ser rêveberiya xweser de hatibû dest pê kirin. Piraniya kelûpelan jin bi xwe amade dikin û di bazarê de difroşin. Li qiraxa bajarê Amûdê bexçeyên ku ji aliyê ji nav ve bi keskahî hatibû danîn û niha jî têçinîn li bazarê tê firotin. Her wisa xwarinên demsalî ku ji aliyê ji nav ve her demsaleke tê amade kirin mîna penêr, keskahiya eşkirî li bazarê tê firotin. Cahîla hûn niştixile min qibel heyet iqtisad mer'a. Em ji hêl aborî ya ji nav ve karî dikî. Ev bazara hatiye vekirin ji berî du heyva. Supoz bo xwedê ku em li vêrê karî dikîn û em kêfxweşî ku hemî kelûpelên vêrê ne gelek bihane. Li gorî damzirînerên bazarê ku armanca wan guhim peydakirina derfetên kar ji bo jinan û him jî sînorkirina buhabûna nirxê kelûpelan di bazara de. Ev sûk wextê hat vekirin, ev di meh me vekiriye ji bo jinê û ji bo fêdel gel jî bibe erzan e. Ji ber sûkê gelkê kême, fêda wan gelkî heye yanî ser jina tê dişixulin. Gelek hebtên kêf xweş in vî karî û hînê berfire bikin vî şixulî vê sûkê yanî. Niştecihên Amûdê jî berê xwe didin bazara keskahî û fêkiya jinan dibêjin ku nirxê kelûpelan li vê bazarê erzantir e. Wezadin vê de xidra û xirada dikirim mewada dikirim ji ber sera vê ez dibînim ji sûkê erzantir e. Gur dolar jî yani teqrîbî dolar jî buhaye. Bes bala xwedê me sera vê de bi şekil am yani ji hemû mewada bi ji xidra bi ji mewadê temwînî bi ji sera sûkê erzantir e. Û a nuqta duwa jî alîkarî hebkî bi jinêr dikin ji ber yani jin çixêse mirov alîkariyê buhar bike bêtir bi ser dikevin. Hêja ya gotinê ya gorêveberiya xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo kêmkirina bandora neyênî ya Sizaya Qeyserê li ser Sûriyê ku bandora wê kêm bikin li ser Bakurê Sûriyê pişgiriya projeyên aborî dikin. Saziya aboriya jinê ya bi ser rêveberiya xweser de bi dehan proje damezrandine li seranserî bajar û bajarokên Bakurê Sûriyê. Zana Umer, Dengê Amerîka, Amûdê.